گەر زانیاری زیاتر بە بینەرانی NRT بدەی ئەو ڕووداوە چۆن ڕوویداوە؟ بله چیا دیار است حال ناحیا در کار ما لمالا مهوان بروشکی کو شوه ده نزیکی دم جمری یک جالی دو کسن دمامگدار و هرش بو سروی هاتیه کرن و وک او دو بیجد حولا رواندناوی هاتویه دان کو مهوان بروشکی ماموستا لقطابخانه سنور ناحیا در کار و ده همان دم دا جی هۆزانڤان یان ژی شاعرێک بە شاعرێ ڕەخنەگر دێتە ناسکردن و دیسان ژی یەک ji çalakvanên civaka sivîl e li sinûrê qeza Zaxo mîna ku ew dibêjtin hîç arîşeyeka civakî digel hîç alî û kesekê nîne lê ji beriya niha jî hinek caran gef lê hatibûye kirin û duhî ji aliyê du kesên demamekê dar ve piştî بەڵێ ئەگەر دەنگێ من تێت پشتی کو فاروق گەر گوێت لە منە ئایا سکاڵای تۆمار کردووە و پێشتر هیچ کێشەیەکی هەبوو ئەو کەسە؟ بەێ دیارە هەر ئیرۆ پشتی کو ji nexweşxanê hatiye derxistin û bi giranî hatibûye birîndarkirin li bingehê polîsa nahya derkarê skala tomar kiriye û di niha de jî vekolîn li ser evê bûyerê berdewam in. Mîna ku ew dibêjtin di van rojên borî de wekî mamosta bi ji van bûn digel hinek mamostayên din ew jî nerazîbûnê nîşan bidin li hemberî gîrobûna moçeyan û dîsan di demên borî de jî ji ber ku çend hozanekên rexneyî li çend kor û semînarekan gotine û dîsan jî mîna çalakvanekî çalakiyên sivîl jî encam didin duhî şev ji beriya niha piştî ku gef lê dihatine kirin duhî şev di mala wî de piştî ku hewla revandina wî hatiye dan Lê bergirî ji xwe kiriye bi giranî hate birîndarkirin û ji bo nexweşxanê hate şandin. Eger dem heye li vê derê amade ye em roşnayî werbigirin. Cinîne di geştê nûçeyên din de em ji zardevî çawaniya evê bûyerê bibînin. Bale Farûq Umer li Nahî dekarê pê.